Navê Xwedê mezin û dilovan. Li destpêkê pîrozbayê hatina heyva Remezanê pîroz li hemî bîneran dikeyn. Êk li arîşê here giring e ke tûşî mirovê rojîgir bidîtin li heyva Remezana pîroz ew e arîşa zikbelbûnê û xazata. Gelek kes hest pê dikin ku piştî xwarinê yekser wekî cûrekê zikbelbînê û defiyanê yan ku xazat û qoreqorê gelek kes meselen wekî qebziyê bi wana peyda dibîtin nexwasime piştî demê fitare vekirinê. Û egerê di vê hindê zivrî te ve bo gelek girifta êk li wa ku xwarinê an ku çewaniya xwarinê heger mirov gelek xwarinê di serêk bixotin bi taybetî heger lez bixotin an ku baş necîtin û pariyê mezin bixotin helbet dê birekê zûrê hewayê gel çîte xwarê dê dûçarî vê arîşê bîtin. Her wiha hindek cûrê xwarinê jî hene ke mirovî tûşî dizikbelbûn û xaza diket nexwasime hege mirov gelek pêkhatên arê sefer an ku nan û samona bi kar bînîtin gelek sewzewata bi xavî vexwarinên xazî wekû bipsî û vexwarinên dîke her wiha ew vexwarinên ku şerbetên destkird an ku ev sebex îtiraş tê de ew jî gelek mirovî dûçarî bên dikin her wiha vexwarinên sar an ku tezî ew jî arîşê xaza te çêdiket. Her wiha hindek nerîtên xelet hene ku dibine egerê xirvebûna xazata. Mîna wê hindek ke mirov gelek rîn te xwarê pêş televîzyonê ve bi zava leşî nebîtin, êkser li ser xwarinê binvîtin, cigar kêşan, nergîle kêşan, cîna elkî bû mawên dirêj eve xir evê arîşê peyda dikin li dev mirovê rojî kir. Di mirov çawa şêtin xwe li vê arîşê derbas ketin, ya êkê divêtin reftarên te yên xwarinê dirust bin, divêtin xwarinê hêdî hêdî bixwî anku bi lez nexwî, baş bicî xwarinên xwe, pariyên biçîk bixwî, êkser xwe têr nekeyî anku yanî tu yê perûş nebî ke meselen tu birekê zûrê xwarinê bixwî, hindî bişeyî eger dabeş bikey xwarina xwe ya nexwasime cemê fitarê bû çend cemekên kêm gelek baş e çunke tu di tu li vê arîşê derbas bî. Her wiha ya giring e tu li ser xwarinê nenvî nexwasime li danê wekî dibêjin parşî vê divêtin xwarineka sivik bixwî ya qurs nexwî û li ser nenvî yanî bi çi kêmî ve demjimêrek du demjimêrek hebin mabeyna paşîva te û nivisna te. Her wisa ya giring e tu avê aveka zûr vexwî lê ava tazî nebît wekû me gotî aveka şîrtên bîtin. Vexwarinên dî yên sirûştî ew cayê sewzewatî yê fêqî bin ew jî baş in bo te harîkar in. Xwe dîr bêxî ji vexwarinên xazî û şerbetên destkir hindî bişey. Her wiha ya giring ew e tu sewzewata demê dixwî bi kelînî anku bi xavî nexwî çunke êke li wa girifta ev sewzewatên sax ke tazî anku bi xavî bihêne xwarin û ya baş ew e bihête meselen wekî dibêjin spîkirin ev e jî gelek giring e eger xiyar e patata ev tiştê dîke keristên dîke ne. Dîsan ya giring ew e mirov xwe wa reftara bîr bêxîtin ev ê dibine egerê xirvebûna xazata wekû me behs kirî gelek demên xwe nebonîtin pêş televîzyonê ve û înternetê ve yan ku gelek nerînte xwarê zêde nivistin ev xer arîşên xazata peyda dikin divê tu mirovî werziçeka rojane ya xefîf hebîtin çi nebîtin nîv demjimêrekê hatinûçûnê biket lê ya giring ew e divêtin êkser piştî fitarê nebî belku du demjimêreka piştî fitarê dişêtin rêveçûneka hêdî biketin yan jî heta ege werzişeka xefîf biketin ew jî gelek dest îfadê wî diketin. Ya giring ew e xwe dîr bêxî dişnerî tê cigarkêşanê û nergîlekêşanê û her wekî min gotî benîşt cînê bo mewên dirêj çunke ev hemî giriftên xazata peyda dikin. Dîsan hindek xwarin hene ku harîkar in bo wî kesî ev ê arîşa xazata hey. Hindek xwarin berniyas in bo vê hindê wek me gotî ava germ her wisa ava lîmoyê geleka baş e bo vî karey ava pîngî an ku ne'na'ê. Dîsan sîr, zincebîl, xela sêvê ev e hemî girifta xazata û zikbelbûnê çareser dikin. Hindek xwarin mîna kerefsê, kurkumê ew toza kurkumê ku dibêjine zerdeçewe, her wisa ava gîzandê, ferawle ev hemî baş in. Hindek çayên gijûgiyayê hene wekû çaya beybînê ya ku babûniç, çaya yansûnê ev e jî rastî ev ê giriftê hatiye dîtin ku çareser dikin. Ya giring ew e mirov nivisna xwe rêk bêxîtin û ez bawer im van rêka dişêtin gelek serkevî ser vê arîşê ke ew jî zikbelbûn û arîşa xaza te. Bi hêviya rojîgirtineka saxlem bo we dixwazim. Zor spas.